Çekeceksin. Alo. Bira birayê min piçûk bû. Ev 15 salî keda sala 16 bêje 16 salî wî ku vê paralelê bê sûc bê tiştek wî xistina cezaeviyê. Bavê min îro ev bavê min eva neh salî ku bavê min ji kirba wî rehmet kir çû hingî dedî kişan kişan eva neh salî wî çêbû. Ti pey de jî eva diya min 20 roj jî diyoxin baxmê de ma. Me dilekçe me şand me şand ew adamê FETO bo wî dilekçeyî zabt kirin. Xeberê nedane birayê min, birayê min hat dît, taxidî diya xwe nedît. Ez dixwazim vêga ji dewleta re dibêjim, ji başbakan re, ji cumhurbaşkan re ez dibêjim. Bira were me hema ye Tirkî ji xwe diya xwe nedî bi saxidî nedî hema were ser mezelê diya xwe fatihekê bixwîne ez vê cumhurbaşkanê xwe başbakanê xwe ez dixwazim. Diya min çiqa ez çûme bal diya xwe min got ka Bilal. Digot ka Bilal. Derdê diya min kula diya min te Bilal bû. Evê paralelê ça anî serê birayê min, serê bavê min diya min tev. Tev ji kerba birayê min bavê min jî çû. Bavê xwe nedît. Diya min jî rehmet kir. Birayê min diya xwe jî nedît. Bir sürü raporê hebûn ha ew raporê me şande ba sawcî mawcîya jî me got ka ma hema yetekî ba diya me nexweş e ma yetekî were diya xwe bivîne îsa hat eva eva parela nehiştin birayê min were diya xwe bivîne. Çavê diya min çapên re hat awsa digirtin çavê diya min vedibû. Çavê diya min reha birayê min bû. Birayê min hat nehat diya xwe nedît. Evê evê paralelê nehişt. Ew zalimê FETO nehiştin. Ev adamê FETO nehiştin. Ev çetê FETO nehiştin. Xweda ra weqar û perîşan bike înşellah. Him li vê dinyayê him li wê dinyayê. Heqê bi tunê mezlûma jê bisîne ya Rabbî. Ez dixwazim.